Ev perestgeha Kurdên Êzidî li Şingalê ji ber şerê DAIŞ'ê wêran bûye û heta niha nehatiye nûjenkirin. Ji xeynê vê perestgehê, hevdem çendîn perestgehên din jî bi heman awayî ji aliyê DAIŞ'ê ve hatine rûxandin û li navçeyê wiha herifî mane. Li şemalê qubletê, ê qubletê temam DAIŞ, Xwedê DAIŞ bişkêne û bide mirînê mala wan bo mîrasê mezarê me li qubletê hemê fecirandina. Xwedê heta niha damika mezarê qubletê nîne bi rastî jî hî tiştekî mezarê qubletê ne lijnik hatiye ne ji terefê hikûmeta merkezî ne ji terefê Îqlîm Kurdistan lijnik nehatiye û munezemik nehatiye negote ka em van mezarê di we DAIŞ fecirandina ka em çê bikin ka em çi bikin em çi nekin hî ilma nepirsîne. Şingal di nav sînorên hikûmeta Iraqê de ye. Kurdên Êzidî jî dibêjin heta niha wek pêwîst hevkariya wan nehatiye kirin û ti awirek li wan nehatiye dayîn. Daxwaz dikin ku hikûmet û rêxistinên mirovî bi hawara wan ve biçin û di vê rewşa tê de ne hevkariya wan bikin. Li roja here berî de 1293 teqrîben rojê berî de temam bûn ew şehîdûn ê dike şehîd wîn ê dike ketîne DAIŞ destê DAIŞ de yanî 6000 6400 û teqrîben 17 hejdeka meselen ev axir îhsaiye ev ketine destê DAIŞ de ji wan ji wan nîvî bîtir jî Keçik bûn, keçik û jin û zaro bûn, êdî tirê mêr bûn. Ji wan hitan hoyê dike hatîn 3500 û hinek sehel ji destê DAIŞ hatîne, êdî tirê ên mayîne. Di meha Tebaxa 2014 de çekdarên DAIŞ'ê êrişî Şingalê kirin û piraniya perestgehên Kurdên Êzidî wêran kirin. Bi hezaran kes kuştin û 6417 kes ji wan jî revandin ku piraniya wan jin bûn.